Gelê misilmanan hedî ku Xwedê Teala dayî ummetê Muhammed aleyhî selatu we selam pir e. Ecr pir e, fedl pir e û kerametê rîînê pir e gelê misilmanan. Bibîsin ku î fedl û kerametê dixwazê. Bibîsin î dixwazê gunê wî af bibin. Çiqas ecr ne pir in û emelekî hindik dixwaze gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu we selam dibêje kî rî înê serî xwe pak şûşt, cilne pak li xwe kirin û derkete nimî înê. Berve îmîm çû rûnişt li xutba xwe guhdarî kir şor nekir, Her gaveke wî Pêxember aleyhî selatu we selam dibêje, Ecrî salek rojî û saleke qiyamil leyl. Her gaveke tu çetkî darî camî, ecrî xwe ke inu sal danzdeh mehê Xwedê Teala tî bi rojî bûyî, sal danzdeh mehê Xwedê Teala ke inu tu qiyamil leyl dikî. Însanekî sal danzdeh mehê Xwedê Teala bi rojî bê. Sal danzdeh mehê Xwedê Teala nimê şevê bike çiqas ecrî vî pire gelê misilmanan. Va ecra gişkî Xwedê Teala dayî ummetê Muhammed aleyhî selatu weselam ew însanî ku sinnetê rî înê winê cî gelê misilmanan. Fe Xwedê Teala me ji vê fedlê û vê kerametê rî înê mehrûm nekê.